Mewalîdê 1997 te diye li Efrînê dayîk bûm. Yanî jiyana min giştî li gund me derbas kirî. Erê heya koçberiyê. Ji bo şano jî 2014 ev cara yekê yanî we divê hildikişim ser dikê. Di bûneya cejna zimanê kurdî hin grûpekî mamosteyê zimanê kurdî hebûn. Ew jî li ser şanowekê dixebitîn. Fe ez dawet kirim ku tu bibê yanî wek dibê bi me re muşerekekê. Me erê kir û em derketin di cejna roja zimanê kurdî de li gundê me yanî em derketin wê şahiyê. Ew şanowa yekê bû. Wek dibê wê zeman herin piştî du sala di dewreya dudiyê de yê Peymangeha Şano ya li Efrînê wek dibê min ez çûm û meselê ezmûnê qebûlkirinê min qebûl kir û ez derbasî peymangehê bûm. Ji wir de yanî wek dibê riya şano dest pê kir.